Ji xwe rewşa kampa di destpêka demsala zivistanê de bi rastî got bi êrîşa dewleta Tirkî li ser kampa Waşûkanî û nêzî kampa Roj ev wê rewşekî pir kambax li dijî mirovayê pê bi xwe re bîne çimkî Di nava kampa de bêtir hejmara tê de hene jin û zarok in. Metirsî kes nava dilê wan de. Him jî derbe ku li cihê elektrîkê, li cihê avê ev jî bandora xwe kir. Gelek rêxistinên mirovayî ê ku destek didan van penabera ew jî xwe ji kampê vekişandin. DAIŞ ji nû ve vejîn bike. Malbatê DAIŞ jî got kampa Hol û Roj de bigihîne kes û karê wan ê got herêmên Tirka de. Ji ber vê jî banga me ji civaka navdewletî, ji kesên mirovahiyê re li hemberî van êrîşên dewleta Tirkî helwestekî cidî bê sekinandin. Him jî destekê bidin rêveberiya xweser ku çawa karibe ji nû ve xwe ava bike, xizmetê bigihîne vegirên civake ji xwe ji bona penabera jî him destekê bide wan berî demsala zivistanê de bê ser wan de û vegerekî wan cih û warê wan bi ewle û bi rûmet vegerin cihê xwe.